Çalakiyên sêyemîn Festîvala Şehîd Arîn Bisk û Zilfên Aştiyê ye bi pêşkêşkirina şanoyan li bajarê Kobanê dewam dikin. Di roja pêncan a festîvalê de bi dehan endamên saziyên Rêveberiya Xweser, rewşenbîr û hunermend beşdar bûn. Di bernameya roja pêncan a festîvalê de du şano bi navên Kurdistan û Dadgeha Wijdanî hatin pêşkêşkirin. Îro jî wê di çalakiyên roja şeşan de du şano werin pêşkêşkirin û dê festîval heta 12 Cotmehê bidome. Di dawiyê de jî dê komên beşdar werin xelatkirin. Festîval heta niha serkeftî derbas dibe yanî komên beşdarî festîvalê dibin serkeftî ne. Ji xwe îro jî em jî bi navê Şanoya Kurdistan tevlê festîvala Şehîd Arî Misk û Zilfên Aştiyê bûn. Ji xwe şanoya me serkeftî bû yanî xweş bû. Dora Kurdistan tê de yanî min dilîst. Bi rastî şano dema ku huner dest pê dike bi şano de dest pê dike. Ji ber ku şano hemû beşê hunerê, hemû êşên gel, hemû kêfxweşiyên gel di hemêza xwe de dihewîne û li ser dîka pîroz ji gelê xwe re dide pêşkêşkirin. Ji bo wê jî me jî li ser Kurdistanê şanoya Entîgon, Entîgon e şano, me li ser dîka Navenda Çand û Hunera Baqîlê îro pêşkêş kir. Herecana pêncemîn tê lidarxistin li Navenda Çand û Hunera Baqî Xido bi şanoya Kurdistan tê lidarxistin û dibêjin şanoya me tim desthilatdariya li ser Kurdistan dide xuyakirin, çi pirsgirêkê hanî di civakê de dide xuyakirin.